Ji hemî aliyên cîhanê asta demokrasiyê hatiye nizimkirin û binpêkirin. Ev jî li gor raporta nû ya Freedom House ku li dîv azadiya sivîl û azadiyên din ên demokratîk li seranserê welatan diçe. Arch Paddington akademîsyonê Freedom House e. Ji bo duwazdehemîn sala li pey hev, azadî li seranserê cîhanê di dabezînê de ye û mebesta me ji wê çendê ew e ku welatên zêdetir li sala 2017 heta zêdetir jî nîşan dayne ku azadî li wan welatan de pitir ji pêşveçûnê paş de çûye. Di nav wan de Amerîka jî, ku hêj lêkolîn hene li ser maytêkirina Rûsya di hilbijartina serokatiya 2016 de, ev ê jî demokrasiya Amerîka di çavên xelkî de lawaz kir. Kempeynên xapandinên Rûsya di hilbijartinên seranserê Ewropa de bûne egerek di nehêlana normên demokrasî li seranserê cîhanê. Li welatên mîna Çînê, pispor, zordarî û çavdêrîkirin li jêr serokê welatî Xi Jinping dibînin. Karesata bi kum ya misilmanên Rohînya ji wîlayeta Raxîna Myanmarê ku bo Bangladeşê reviyan, nîşana krîzeka mirovahiya xirab da pêş ku gelek welat di nav de jî Amerîka wek paqijkirineka neteweyî bi nav dikin. Piştî dûrxistina serokê Zîmbabwê Robert Mugabe, pisporan got hêdî hêdî pêşeroja siyasî ya welatî baştir dibe. Li gor hejmarên di ber destê me de, Zîmbabwê li sala 2017 paş de çûye. Lê ew çend piranî li ber vê rastiyê ye ku Serok Mugabe bi rêkên nedemokratîk ji deselatê hate dûrêxistin û cihê wî bi rêkên nedemokratîk hate tijîkirin. Lewma em hêvîdarên hinek ji wan sozên hatiye dan bo birêvebirina reformê û azadî û her wisa encamdana hilbijartinên rişt û demokratîk li sala bihêt bên cîbicîkirin. Nîşanên berevpêşçûnê li seranserê Amerîka Navendî û Başûrî hene, di nav wan de Meksîk jî, ku dengder her sal serokekê dî hildibijêrin. Yek ji berbijaran di wê hilbijartinê de rabuhartiyek populîstî û cemawerî heye. Eger ew bi ser bikevît, dûr niye hinek guharînên balkeş di siyasetên Meksîkê de çêbin. Her çende şer di her du welatan de berdewam e, pisporên Freedom House dibêjin, ew dê îsal li hilbijartinên Iraq û Efxanistanê nêrin ji bo nîşanên berev pêşçûna hikûmeteka sivîl. Û di sêbera welatên cîran de jî Çîn û Koriya Bakur pispor bi berdewamî nîşanên pêşketinên siyasî bo Koriya Başûr û Taywan dibînin. Rastiya hindê ku te hikûmetên bi rêkên demokratîk hatî hilbijartin hebûye ku dixwazin reformên siyasî berev pêş bibin, her wisa tiştek erênî ye.